Li gundewarê Der'ayê Artêşa Azad bersiva êrîşa hêzên rejîmê û mîlîşeyên Şîî li cebheya Şêx Miskîn da û hate zanîn ku gelek ziyanên canî gihandin wan. Di heman demê de pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de li bajarê Inxil derketin holê di nav topbarana hêzên rejîmê de. Her wisa firokeyên rejîmê gundên Şêx Miskîn û Ibta bi hejmarek êrîşên asîmanî topbaran kirin û hate diyarkirin ku sê sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Li gundewarê Helebê jêderên meydanî dane diyarkirin ku Artêşa Azad bersiva hewldana derbasbûna hêzên rejîmê bo vegerandina Girê Medafê yê li Kevîka gundê Hendera da. Her wiha heman jêderan dane zanîn ku Artêşa Azad xalên rejîmê li gundê Hendera bi hejmarek mûşekên Katyoşa armanc kirin û di encamê de şeş leşkerên rejîmê hatin kuştin. Hevdem Cebheta Nusra û Cebhel Îslamiyê jî hejmarek ji bargehên rejîmê li Kevîka Henderat bi mûşekên Katyoşa û topên Cehennem armanc kirin û hate zanîn ku gelek ziyan gihandin hêzên rejîmê. Di heman demê de pevçûnên tund di navbera her du aliyan de li taxên Saxûr û Silêman el Helebî derketin holê di nav topbarana hêzên rejîmê de. Li gundewarê Hemayê Artêşa Azad bargehên rejîmê li bajarê Mûrkê û Girê Hemamiyat bi topên hawnê armanc kirin û hate diyarkirin ku gelek ziyan gihandin hêzên rejîmê. Her wiha firokeyên rejîmê gundê Aqêrbat bi êrîşeke asîmanî topbaran kirin û di encamê de hejmarek sivîl birîndar ketin. Hevdem firokeyên rejîmê bajarên Keferzeyta û Latamnê û gundê Seyad jî topbaran kirin bê ku di encam hebin. Li gundewarê Şamê çalakvanan dane diyarkirin ku firokeyên rejîmê bi şaşîtî rêbendeke xwe li bajarê Dareya topbaran kirin. Di heman demê de firokeyên rejîmê bajarê Dareya bi mûşekên germahî topbaran kirin û hate diyarkirin ku hejmarek sivîl bûn qurbanî. Her wisa firokeyên rejîmê navçeyê Elbesatîn û Cebeheya Kiswê topbaran kirin û di encamê de gelek ziyan gihandin malên welatiyan.